Gelî temaşevanan. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Wê behejêne bila şiyar nebe. Maşallah maşallah maşallah. Gelî temaşevan ev zaroka deydikê de ye. Ji bo ku bila rast. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Gelî temaşevanan gelî xweşik û birayên hêja. Em li vê derê li gundê Xelîlan e. Ev der dibê ziyaretiya Zerêtê. Mezin darê barûwan e hûn dibînin gelî temaşevanan. Ev jî zarokê gundê Xelîlan e hatine serê va dara. Weke çivîkan e weke teyrikan e maşallah. Belê gelî temaşevanan. Selam aleyküm. Aleyküm selam. Û çi dikin zarok no? Hûn ji xwe re dileyîzin va dira. Hûn ji va da hûn serê va dara nakevin. Hûn zanin hûn elimî ne. Na ya hûn nebêje. Nebêje. Na na hûn ne qencin hûn ne hûn ne. Sa nebêje. Belê gelî temaşevan hûn dibînin ev der. Hadi. Gelî temaşevana. السلام عليكم عليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Xebera nekin zarok no. Tamam va ne TikTok. سيدة كم من هي؟ Aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekat. Gelî temaşevana gelî xweş got. Birane. Ev der gundê Xelîla ye. Aleyküm selam. Hevalê Hemza Kerem Kewere. Qemera ji me re bişêna mê te bêne weşana zindî. Gelî temaşevana em e niha li gundê Xelîlayê ne. Em li binê daran e. Belê. Ev der gundê Xelîla bajarê Mêrdînê. Nêzîkî Hezexê ye. Kerboran. Belê. Gelî temaşevanan li benda pirsê we ne. Pirsê we hebin kerem ka. Hevalê Xelîl. Qemera ji me re şiyan dê bila Merhaba hoca. Merhaba. Hoca ez kişte şorek bim ya tu tu Mardinli ne var? Ahlen ve sahlen. Xêr hatî. Em kam ko pirsa xwe bikin. Hoca ez bir türlü eski şorek ser bim. Bir türlü darim ser keşka ez kısmeti xwe nabînim ya çek fahm nakim hoca ya. Ya ew di destê Allah Teala de ya. Got Xwedê Teala nekir bê nesîb te herê danî hezar hebî çê nabê. Û îja hoca Xwedê nekiriye nesîb. Heta Xwedê nekê nesîb tu nikarî ji ber xwe tiştekî bikê. erê em çer bikin em çer bikin hoca. Tiştekî got bikê nîne. Tê dua bikê û xilas. Ha. Tamam. E hoca va dua bikim ez çûm ser ez çûm ser bir sürü insan yani. Ya te herê hezar hebî jî gava Xwedê nexwestibê çê nabê. Hê Xwedê nexwestiya. Xwe Teala niha Ha yalnız yalnız yek ji mir got çi go kısmet te go kader te go bağlatmış kini büyü. Na na vira. Ev ya vira. Kes nikarê qismetê kesî bigirê. Kes nikarê Ha. girê bidê. Ev ya vira. Bawer neke. Wê gelek însanê sixtekar. Wê te xapênin. Wê bêka helqas pera bide ma em ê nivîşteke te çêkin. Em ê nizanim ji cina re bêjin cinê me hene û nizanim çawa falan. Ev ya vira. Ji wa bawer neke. Tu ji xwe re dua bike. Kaydî bê Ha. mesele çi ye? Çawa ye? Belkî belkî sûc ji te ye. Belkî sûc ji te ye. Em çi zanin mesele çi ye? Tu qîma xwe banayênê. Şertê ta giranin. Tu dibê bila bêqusûr bin ji lomanê çê nabe yanî. Mîsal. Ha, yek ji mir zanî çekir hoca ji mir rabû li ser gümüşê yazî yazî kir. Arê ya. Avanê wilo sixtekar in. Avanê wilo virin. Ev te dixapênin pera ji mo distên û xilas. Vayên wilo bawer neke. Tamam. Ha, Kes nikare tiştekî ji kesî. ha. Kes nikare tiştekî ji kesî re bike. Anladım. Min fahm kir Ha. te got çi. Hmm. De baş e de naxwe pirsine te îdî hebe nebin de naxwe belkî mêvan Ez çûm hoca ez çûm cem şêxkî yekî şêxe bû şêxe. Çavê xwe qapat kir ji mir. Şêx bû tuje bû yanê ji min go go va bûyî go deh sal go yek qedera te qapat kirî. Şêx go ha. Ya subhanallah. Ya go ew Wele şêx go ha. Ya ew şêx bane wilo nedigot. Piştî go wilo gotiye ne şêx e ew derewkar e virrat kê. Ya qeder di destê Allah Teala de ye, qeder di destê Xwedê de ye. Wê kê karê qedera yekî girê bide yan vekê. Virra. Bawer neke wî tiştî. Ha. Wela ji min xişê çêkir xoce. Bi pera ji min re wa nuqte çêkir û nizanim ji min re li ser ew ê navê çî va li ser gümüşê yazî yazî kir. Ya ya feyda wê nîna. Êdî te pere danê da. Erê min pere dayê derewa te nekim xwe xoce. Ya mezene gotî aqil bana te li gorî îslamê te hereket kiribane tu neçûyî wê dirê got te aqilê xwe li gorî îslamê te xebitandibana tu neçûyî wê dê te te ew jê bawer nedikir û te pere nedidanî de ya te çima pere bidî de feyde nake. Wele min dayê xoce derewa te nekim yanî derew nekim. Ne hewcê îcaba tişekî nake tamam evana virin sixtekar e ya çê nabe kes nikare tiştekî ji te re bike kes nikare feydekê li te bike kes nikare zerarekê bike û xilas. Belê. E de baş hava. Îja viya Tamam. La de belkî neke dîl benda me na va 13 hem Tamam. meyvanê dîl hêviya me. Tamam Allah'a emanet. La de oğur bey. Uğur hoca. Ya meze gelî temaşevana. Van insanê wilo bawer nekin. Evan insana sixtekar in. Dibê qismetê te hatiye girtin. Erê. Hevalê Hemza te mêvantî ji me re neşandiya. La ilahe illallah. Hevalê Mert. Ji bo wî va gulê te serçava Xwedê xêra te qebûl kê. Yek dibê ma tu sihrê xira dikê yan na. Ya kesekî ku karibê sihrê xira bikê gotibê ozel evê sihrê xira bikê tiştekî wilo nîne. Ji kesî bawer nekin. Suretê Qul Ezê Feleq, Suretê Qul Ezê Rabbin Nas bixwînin kes nikarê çavan we bidê û sihrê li we çêbikê. Belê gelî temaşevan em li benda qemerê we ne. Wa Abdullah. Ka galonkî qeşayê ji min re bêne galonkekî qeşayê. Galonkê qeşayê ji min re bêne. Ê? Na na qedehê newêne. Galonkê qeşayê bêne. Hevalekî gotiye ma di ber nîkahê de girêdan heye an nîne. Yani wextê ku nîkah tê kirin dibê em ê bi zavê girê bidin. Tiştekî wilo nîne, girêdan nîne. Di ber nîkahê de kes nikare kesî girê bidê. Ew tiştê wilo fir e. Gelek cara em diçin wextê ku em nîkaha hineka dibirin wî dî hinek nobetê digirin dora xanî filan mêvan ya wextê tiştê wilo tune bawer nekin. Erê. Abdullah. Gal wadra mezene galonkî qeşayê li wadra bû. Tamam qeşayê bêne ez qeşayê dixwazim. Avê newêne. Av yekî biçûk hebû. Yekî dî hebû na new. Abdullah ne ew yekî dî heye î biçûka qeşawî hê ne hela heye. Wî ji min re bêne. Êgo qeşawî ne hela ye. Yekî ji wî biçûktir a. Erê. Belê gelê temaşevana. Yaw sihr heye. Lê ne hewcê ji bo betalkirina sihrê tu bêzê herim hineka cem hineka filan tiştê wilo çênabe. Gelê temaşevan ez ê herim galonkê qeşayê bênim. Telefona xwe dênime serê deqene telefon ne sincirê. Telefon di sincirê ez ê qeşayê bênim dênime serê. Belê gelê temaşevan. Ev çi ya horî? Ew qelpaxa tamam. Tamam ka bêne bêne. Abdullah ka bê bêne. Tamam. Ne ne hele ez ê telefona xwe dênime serê deqene ne sincirê. Tamam. Belê gelê temaşevan. Gelê temaşevana. Telefon disincirê. Êdî em çi dikin? Avî galonkê qeşayê. Ma qeşa çêkiriye. Me ana telefona xwe dênine serê. Êdî telefona me nasincirê. Ev jî sinetekî baş e gelî temaşevan e. Hevalê Hemza te kamera neşandiya. Ez te nabînim. Hevalê Hemza te digerim te nabînim. Evan 19 heb 16 kes ana kamera şandina. Hava min tu dîdî. Heta niha te neşandim hevalê Hemza kerem kam. Hocam ellerinden öperim. Estağfurullah Xuda ji te razî be hevalê Hemza bi xêr hatî. Hocam sen böyle güzel vaazlar veriyorsun, öyle güzel insanlara güzel şeyler anlatıyorsun. Kimse seni anlamıyor. Bu insanlar niye böyle? Bu insanlar hep kötü diyor. Valla ben seni Ana Ana got zehfê insana fahm nekin hema yekî tenê jî fahm bike ava ye te fêm kiriya. Hocam Ava yekî tenê jî fahm Hocam bike bes e. valla Hemî wezîfe. valla ez teme destê te heyfe zame vaka te tu genca ve heta di genca genç te fehm nakin. Ev genca cahil hocam. Ez wextê te behs dikim ez dem hemda xwe wextê te xweş in. Ewkê te xweş in. Xuda ji te razî be rehma Xwedê. Tu ji ku derê yî? Ez Batmanê me İstanbulê rûdinê. Ser çavan ehlen ve sehlen tu çi îşî dikî? Ez işe havalandırmayı dikim hoca. Ne işim bir ne? Ha. Em sen nanê xwe êvarê tine işê xwe. Îro lehde em dişxulin. Baş e, baş e, baş e. Erê erê ser çavan pirsê te hene got pirsa jî dikî pirs. Çawa Seyda? Min got pirsê te hebin fermo kerem ka pirsê xwe. Havalê min pirsê wê heye Seyda. Çok şükür ez paqijim tiştekî min tine ez tême destê te. Na estağfurullah da baş e. Ha Dayê pirsê te heye pirsê te tamam. Seyda merhaba ji te re. Merhaba ser çavan Çawanî Seyda? Valla başın canê sağ bê Xwedê ji te razî bê. Sax bî Xwedê ji te razî bî. Seyda me dê pirsekê ji te pirsim. Canê kerem ka pirsa xwe bikim. Qalanê qîze heram e yan helal e Seyda? Harama harama. Yek keça xwe bidê bizewicênê bêkaydî ew dendikê jî bixwazê qajikî jî benîştekî jî bixwazê heram e. Seyda dengê we dengê we ne piştî dengê xwe. Heram e heram e. Çi ya wê heram e? Yaw heram e wî hawayî heram e. Hawayê wî tune ye heram e û qediya çû. Ya Seyda sebebî Seyda kitaba dixwîne, Seyda kitaba dixwîne, ew ke dixwîne dizane, em cahil in, weke hoca dizanin. Nan hoca. Heram e ne heram e çi hawayî heram e û qediya çû. Peki çi ya wê heram e Seyda yani sebebê wî çi ye? Yaw heram e hawayê mawayê wê tune ye. Tamam. Bele. Heram e û qediya çû. Hawayê wê çi ye? Tu behsa hawa mawa neke. Benê. Hoca teme destê te, Estağfurullah. O baş neydi? zilameke heyfî, Xwedê gule dilê te bide te, hestê riya te hebe. Baş çavê min e. Oğur bey. Ehlen ve sehlen. Gelî temaşevanan gelî xwişk û birayên hêja. Em vî hevalê Hemza jî yan bê oğur bêştir e. Heval kerem kam. Goştê dîka dibê ma helal e. Hayra ku dîkê wiha bin kerem ku bên hal vê çolê em ê bi hev re bixwin. Belê. Goştê dîka çawa ne helal e. Dîkê mirîşka, dîkê eloka, dîkê ordeka, dîkê qaza helal in. Belê lê ê rûviya niha yekî pirsî bû goştê rûviya ne helal e. Yani goştê rûviya helal e dikarê bixwî. Ez xeletî min gelî temaşe min qusirê nemêzeyim. Hevalê Qasim 72. Hevalê Qasim 72 kerem ke were. Gelî temaşevan niha niha me telefona xwe daniye ser qeşayê ji bo ku ne sincirê. Hevalê Qasim Kerem kam. Ji Cizîrê Aleyküm selam sen çava. Hevalê Qasim tu çima nayê? Hevalê Hemza, me ji te razî ji va diyariyê te. Gelî temaşevanên gelî xweşk û birayên hêja. Li ser vê leyîstoka telefonê de PUBG. PUBG û hineka weke PUBG'yê ev leyîstikoa PUBG'yê leyîstokeke wilo ya Min li ser wê vîdeokek jî çêkir belkî hineka nedîtibê ez ê dîsa dubare bikim. Ev PUBG fitneke mezin dike navbera jin û mêr de. Axlebê jin û mêra mêr bi jina xwe re eleqedar nake, bi jina xwe re civatê nake, bi zarokê xwe re zeman naveqetênê, bi jina xwe re civatekê nake, wê were malê û serê wî di PUBG de ye. Ey da pîrek jî şeytan wê jê re bêje yaw mêrê te di PUBG'ê de zeman derbas dike mêrê te di PUBG'ê de bi pîreka re xeber dide yê bê tu jî di PUBG'ê de bileyze û ew pîreka wê jî êdî di PUBG'ê de wê çi bike ew jî êdî bi hinek zilama re wê xeber dide di va PUBG'ya de ne ku heme leyîstik tenê heye. Erê pevre dilê leyîstoka wê PUBG'ê lê ji xeynî wê di wê PUBG'ê de jin û mêr dilê xwe diberdine hev. Ew mêrik dev ji jina xwe diberdê û dil dikeve jineke bi mêr. Ew jina bi mêr dev ji mêrê xwe diqerê û diçe bi zilamekî dî re dilê xwe diberdê wî û hej zilamekî dî dike û pê re direve. Fêmbû mezin di va PUBG'ê de ev tiştê wilo çêdibin. Jinik dibê wekî ku mêrê min di PUBG'ê de ye, dibê ez jî ez ê herim di PUBG'ê de bilîzim û ew jina bi mêr diçe dilê xwe diberdê zilamekî dî û pê re direvê. Dibê wela mêrê min hez ji min nake, mêrê min bi min re zeman naveqetênê, êdî ew mêrik jî dibê were û êdî wê dev ji mêrê xwe berdê û wê herê pey wî zilamî bikeve. Bedene zaf fitne û fesadiyê wilo çê dikin, çê dibin. Belê gelê temaşevanan. Hevalê Selîm bila wêz hevalê Selîm weşana zindî 33 56. Telefon Tu kurê kê bûyî? Tu kurê kurê Mehmet Sebî? Ha tamam rast kirî. Seyda zani xewna? Mana xewna ez nizanim wala. Ha ser xêrê bê. Ha xweş bê xweş bê inşallah. Ha îdî tu jî Qur'anê dixwînî? Ha mevlûd min xilas kir. Te mevlûd jî xilas kir. Hevalê textor ferm Kerem ka. Merhaba. Kerem ka. Merhaba. أهلا وسهلا جئت بالخير من أين أنت؟ من أين أنت؟ من درعا من سوريا أنت من أي بلد سوري؟ أي بلد سوري؟ درعا درعا هل أنت تعرف الكردي؟ أنت عربي لا. أم كردي؟ لا اعرف الكردي اعرف العربي لكن احب الكردي آه تفهم تفهم الكردي لا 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 احبكم احبكم لا افهم احبكم احب الاكراد لا لكن أهلا لا افهم وسهلا عليهم أنا كردي أنا كردي من مدينة ماردين أنا كردي يا سيدي ميت اهلا وسهلا فيك تحياتي لك أهلا وسهلا شربت شربت بلقائك يا الله السلام عليكم وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته أهلا بله Hevalê Selîm min qemera ji te re şand te nevekir. Hevalê Selîm ka dîsa qemera ji me re bişêne. Hevalê Serama me hezar carî gotiya min dîsa bêjin. Bo ku Rabbê alemê gotiye nevexwin sinetê şeytana xwe jê dûr bikin. Erê ê bo heram. Hevalê diyar kerem ke fermo. Çi Seyda tu baş î? Başin canê wisa me hûn çawan û başin. Wallah tu sax bî saxiya te. Ser çavara. Eş Xelîl ama hevalê Ez jî ji xirabî tu ama. Ser çavan ehlen we sehlen em nêzîkî hebin ya. Erê erê nêzîk hebin. Erê em torî ne tu jî torî. Na wallah ez Elîkî me. Ha tanîkî ser çavar hani wesanan. Ê ka kerem ka hevalê diyar pirsê te min fermo. Seyda mo tiştekê bike tişteke ne baş. Erê. Mo tobe bike mo careke din wê tiştê bike. Çi dibe? Tamam. Dîsa tobe bike. Tu hezar carî jî vî tiştî bike dîsa tobe bike. Xwe Teala efû dike. Ne gotibe bikim na. Bêje bê ez nema dikim. Bêje bê ez nema dikim. Daha ke peyre te kir jî êdî dîsa tewbe bike dîsa xwe dê efû dike. Yani tewba xwe moxrakî tiştek nabe na. Balê Ozan. Ya tu qestîka xira bike guneha. No no mo mesela. Mesela mo tobe bike mo careke dî tobe bike. Arê dîsa ya sed carî jî tu guneha bike tê sed carî jî tobe bike. Ya te gotiye ez filan gunehî nakim û haka peyre te kir dîsa tobe bike. Mana tobe ez ez nema dikim. Ê te gotiye ez nema dikim di dilê te de kirin nîna. Haka peyre dîsa şeytan dixapandî tu kirî dîsa bike dîsa tobe bike dîsa Xwedê efû bike. Rast e Seyda sax be ez guna nedem. Estağfurullah. Ez takipçiyê te me ez te yoruma dikim ez zehf te tehsînim. Ahlen ve sehlen. İnşallah razı bin. Hadi bi xatirê te. Na oxir bê çava. Ema şarab çima harama? Hayra fazan carî me gotiye şarab çima harama? Şarab çima harama? Ji bo ku Rabbê alemê gotiye pîs e ji sinatê şeytana xwe jê dûr bikin. Erê. Aleyküm selam. Ya merhaba ji Vay ahlen ve sehlen merhaba ser çavara. Ser û çav neşin ez deywan im. Deywan ahlen ve sehlen. Belê Seyda ez î zewicî me keçkare diştexlim helal el harama. Harama harama. Ma goyek bixwahat te re xeber bidê. Yek bi xaltîka te re bi diya te re bi jina te re bi xweha te re bi keça te re xeber bidê ma çawa ye? Herama. Kêr nayê. Tamam Seyda û got mesela em ho zewicî û em ho dîsa bi keçka re biştexilê dîsa herama. Dîsa herama. Ya got ne nîkaha te bê ne helaliya te bê tu nikare pê re xeber bidê. Lê xalê Seyda ew bela xwe ji me navekin ew me re diştexilin. Te fêm kir? Aa em fêm kir lê em got ew bela xwe ji me Bangekê daxwaziyekê ji we bikim. Evan înternetê seyar. Wilo cîhazeke mop xwe re dibê dera ku ceyran lê hebê mol prîzê dê ceyran dera ku lê hebê înternet dikişênê. Wilo seyara cîhazeka. Em li wî cîhazî digerin nagerin. Evê Turkcellê hene zaf biha ne bi 200 milyonî wan in. Ew zêdê qeweta me ye. Hineka Turk Telekomê hebûn. Ê Turk Telekomê 60 70 milyon pere bûn. Ewana erzan in. Got ew cîhaz li ba hineka hebin bi xêra xwe karibin bidine me welew bi heqê wê bê çiya me bidin. Em ê zaf kêfxweş bin mala wan ava teqin em karibin halo weşana zindî em karibin çêkin. Înternet loma têra me nake. Belê. Belê gelî temaşmana ev cîhazin in. Cîhazê seyar in mo bi xwe re digerênê ne bi qeplo ya. Înterneta bê qeplo. Ê baş e xwe Sumeyeyê wala gul ba te hebê ew cîhaz tu ji me re rê bikê baş e mala te ava Xwedê ji te razî bê. Em em tiştekî wilo digerin. Ah. Aka bên. Deka go herin bê ka A ji wê xaltîka xwe re bêje. Bê ka wê şarza spî di çentê de de. Wilo ya gom ho telefona şarz dike. Ya gom ho telefona pê şarz dike. Ka wê şarza telefonê di çanta de ye bişêne. A di çanta de ye. Şarza telefonê jî hindik ma em ê şarz bikin gelî temaşevan. Belê gelî temaşevanê gelî xwişk û birayên hêja. Xwedê te salih ke. Ka vê qeplûyê lê de. Ha vê qeplûyê li derekê bide. Tamam. Tamam. Ne baş. Deka xwa Sümeyye peyra mesajê ji min re bişêna em ê bi hev re xeber bidin. Telefona xwe qeyd bike. Em ê bi hev re xeber bidin înşallah. Gelî temaşevana kî telefona qeyd bike ji xwe bipirsin dikarin bipirsin. Telefona min ew e 0 535 376 0908 0 535 376 0908 Belê gelî temaşevana ev cîhazeke wilo ji me re lazim e. Ew cîhazê Türk Telekomê seyare ha bê qeplo ye. Tu çê ku dê tu li prîzê didê înternet ji wê dê dikişênê 60 70 milyonî wan in ê hebûn me pirsî digot cîhazê wan nînin. Em diçûne bayiyê Türk Telekomê digot cîhaz nînin. Heta Diyarbekirê jî me pirsî me heval me vala ra me got me got ka ji me re peyde bikin got wela li bayiya got cîhaz name nemane. Îdî me got ê got di mala de hineke waz hebin karibin bidine me ê wayê qeplo got hebin îdî ew ji wa zêde bê bidine me baş e Xwedê xêra wan qebûl bike. Evan hevalê got diyarî ji me re şiyandin em dê mala we ava hevalê Mardînî ser çavara. Belê. Belê. Hevalê Xwedê ji te razî be ji bo va diyariyê te. Belê. Gelî temaşevana em ê dîsa dubare bikin. Aha. Ka xwe Sümeyye em ê ane te bêne weşana zindî tu bi xweşik ka bê ma Seyda. Belê ser çavan hatî. Ba Seyda. Nintendo. Zana şun xud. Nintendo Seyda hemen akşun. ايه تمام قوم وازين خلاص وني دي بايرا تمام ها گەی تەماشەوانە زارۆک هاتنە ڤاد رەشخۆرە سەیرانێ هاتنە گەزماغێ ئیدی ji min re hinek kek û pasta anîn min got wela ez nikarim bixwim ez niha bi telefonê ez xeber dim ez azad dikim Cizîra Bota Cizîra Bota Keremka Cizîra Bota li benda te ma. Rast interneta me zeyîf a me li çolekê ne. Em jî hatine nav zaroka, zarok malokê gund hatine vê dişxwere gezmaxê. Vakirine me jî got hûn jî werin. Zarokê Xelîliyan e. Em dixwazin karê vê de îdî internet vê de xweşik nakişênî. Malayê gund zarokê gundê xwe. Amanê Cizîra Bota wela çênabê. Dibê em xweyê hebin. Ew mixaletiyê wî ya tevlî jina xwe wê herê mala mixaletiyê xwe tevlî jina xwe wê herê mala keçxala xwe keçmetika xwe mala dişa xwe mala baltoza xwe eydî nîkaha wan lev çê dibe wê bi hev re rûnê û civatê bikin peyra gelek di nav geleka de êdî zina çê dibe dilê xwe diberdine hev tiştê wilo diqewimin. Êdî gelî temaşevanan ji bo ku ev tişt neqewimê weke ku Îslamê gotiye divê gavan û çûne mêvandariyê zilam li deverekê bin pîrek li deverekê bin. Zilam û pîrek di nav hev de bila civatê nekin. Xwarinê li ser eynî sifrê bi hev re xwarinê nexwin. Qîza malê, keça malê, bûka malê bila newê ji wan mêvanan re, ji wan zilamê xerîb re çayê îkram nekê. Bila newê li cem wan nenûrê. Pîrek li oda xwe, zilam li oda xwe. Xwarin hat, bila pîrek têne ber devê dêrî û zilam herê ji mutfaqê bênê. Ê pîrek tê bi mêvanan re merheba hûn bi xêr hatin. Xwarinê çayê ji wan re digerênê û direx wan de civatê dike ev heram e guneh e. Pey re tehlûke jê çêdibe. Belê gelî temaşevan e. Înterneta me çawa ye? Tiştê wilo me bihîstin heta em dibêjin. İslamê çi yasax kiribê helbet zer men hikmeteke wê heye heta yasax kiriya. İslam ji ber xwe tiştekî nabêje. Me de gelî temaşevan ez mijareke dî ji we re bêjim. Rabbê alemê di Qur'ana pîroz da suretê Nûr ayeta çendayê niha nayê bîra min. Dibê zarokê wê yê ku balix nebûna yê 7-8 salî yê beriya balixbûnê dibê di sê wexta de wextê ku hatine oda dê û bavê xwe hatine oda xweha xwe birayê xwe yê mezin oda xwe dibê bila bê izin newin. Yanî zaroka te ya nebalixbûyî jî bê wextê ku hate hindir û oda dê û bavê xwe yan xweha wî yê mezin bê yan keçik herê oda birakê xwe yî mezin dibê bila di va sê wexta de bê izn û destûr heta li derî nexin iznê nexwazin dibê bila neçine hindir û ew her sê wext çina ew her sê wext yek jê piştî nimêja sibehê Tê piştî nimêja sibê me cilê xwe ji xwe dikê me dirazê. Piştî nimêja eşayê û di germa nîvro de. Tê di germa nîvro de mo cilê xwe ji xwe dikê mo îstirahetê dikê. Mo bi cilê şevê ya. Dibê bila di van her sê wexta de ev wext wextê fêhêtiyê ne. Evan wexta wextê ewret in. Cihê şermê û fêhêtiyê ya. Gava zaroka te ya nebalixbûyî jî ey dê û bav, ey jin û mêr, zaroka te ya heft heşt salî jî beriya balixbûnê ku hate odeka we di van her sê wexta de bila bê izin newê oda we. Ê niha êdî ew jin û mêr, ew qîza mezin, ewan pîreka bi wan cilê şevê, Neyîdî zaroka tenê di TikTokê de xweşanî milyon însana dikin. Di çarşiyê de, li derva, li bazarê, li qistexanê, li vir û dera dinê ya Xwedê Teala dibê di van sê wexta de di van her sê wexta dibê bila zaroka te ya beriya balixbûnê zaroka te ya heft heşt salî neh salî jî dibê bila te nebînê tu radibê bi wan cila Tu xwe dikê TikTokê de jin û mêr xwe dikine vîdeoyê xwe dikine TikTokê de û dinya alem ji xwe re li we dimêzên mêze heram e guneh e gelî temaşevana. Ev mijar hate fêmê nehate fêmê. Êdî ya cihê telefona min naxweş e. Em ê xweş bikin. Gelî temaşevan ez ava xwe dagirim ava min xilas bû ez avekê ji xwe re bênim. Belê gelî temaşevan ez avekê bênim. Avî hevalê bê bê qural divê ma heyvê tu çiqasî qezenç dikê heval ez çiqasî qezenç bikim li ber çava nikarim veşêrim. Ne tiştekî ku mo veşêrê. Ez karim lîsta wa teva di wê TikTokê de ekran qeyda wa ji te re bişênim û ne hewce ji te re bişênim ti ekran qeydî bigira carê ku ez ketime canlı yayînê de were canlı yayîna min bişopêne taqîb bike tamam li wê de çiqa hediye ji min re werin tê bibînê. Heke tu zeh meraq dike wala hindik yanî hindika 149 milyar tên yanî nebûye 150 149 milyar. Ha ku milyarek yê xelkê 150 yî distênin, a 149 milyara distênim. Ya zaf hindik e yanî zaf hindik e. Yanî îdî te bi xêra xwe te ew milyara dî danîbane ser deqena zêde bana. Erê 149 milyar ya tiştekî hindik e 149 milyar ya tiştekî hindik e. Îdî te bi xêra yanî heyvê 149 milyar hindik e. Îdî bi xêra xwe ê xelkê 150 milyarî distênin a 149 milyara distênim bi xêra xwe tu wê milyarê dêne ser deqena ez jî bigihime sewiya wan. Ez jî bime 150 milyar tamam. Erê. Gelî temaşevana. Bezena ez ê dîsa bêjim va hevalne nû hatina Rabbê alemê di suretê nûr da dibê sê wext hene wextê şermê û fêhêtiyê ne. Sê wext hene wextê ewret in. Di va her sê wexta de zaroka te ya nebalixbûyî ya ku neketî ergenlikê de dibê ew zaroka we Beriya balixbûnê di va her sê wexta de bê izn û destûr bila newê oda bavê xwe û diya xwe. Xweha wî ye mezin bê bila ev kurik bê izna xweha xwe neçê odeka xweha xwe. Ew keçik heft salî bê bê izna heke birayê wê mezin hebê di va her sê wexta de bila neçê odeka birayê xwe. Ew çi ne wextê piştîn mêja eşayê ku min ho cihê xwe dênê. Yanî em îdî dirazin cilê xwe ji xwe dikin û îdî kara xewê dikin bi cilê xewê û di wextê piştî li mêja sibehê û danê nîvro di germa nîvro de gomo îsrahetê dike cilê xwe ji xwe dike bi tena cilê şevê dimênê dibê di va her sê wexta de Evan wexta wextê şermiyê û fêtî û eybiyê ne zarokê wan Bila bêzin û destûr newin. Ê de ke êdî niha li TikTokê mêzênin. Jin û mêr, qîzê mezin çi dikin? Çi dikin? Bi wan cilê rût û tazî, bi wan cilê şevê derdikevine TikTokê milyon însana re. Vîdeoyê xwe parve dikin. Ya Rabbê alemê dibê bila zaroka te ya piçûk jî te nebînê. Tamam. Dibê bila zaroka te ya piçûk jî te nebînê. Tu çê wa cilê şevê wa minî eteka wa taytik û maytika wa cilê rût û tazî tu derdixê nava dinya alemê. Tamam. Û ev şerqî, kilam, dengbêjî, stranbêjî çi zilam çi pîrek ferq nake. Evê ku strana dibêjin, evê ku şerqiya dibêjin, mezin Rabbê alemê behsa wa dike dibê evan însanê ji rê derketî li pey wa diçin. Belê. Dibê çi pîsîtî hebê di nav va şerqî û kilama de heye. Mezina yekî dondurmecî heye zehf meşhûr e belkî we dîtiye dondurmecî ya. Nizam li bajarekî îdî xelk tên dansê bare dike. Yekî dondurmecî ya. Dansê bare dike wa pîrekê rot û tazî û îdî werin dansê li ba wî bikin wa vîdeoyê xwe tavêjê TikTokê milyon însan begen dikin taqîb dikin. Mezin jev dielmine pîsîtî û xirabiyê. Haydî wê rojê min vîdeokek dît li ba vanê Xurdecî vayê go li ba xurdeciya keçik û kurik û ew dişixulin. Êdî wa îşçiyê ba xurdecî wa jî ew eynî vîdeo teqlîd kiribûn. Mene jev dielimin. Belê Esma xanim ez bi pîrekê rot û tazî re jî ez sohbetê dikim. Lê ez sohbeta dînî ez dikim. Ez îslamê ji wan re dibêjim. Fêm bû? Weka ew yekî meşhûrê fenomenê TikTokê heye milyon du milyon takîpçiyê wî hene. Keçik têne weşana wî ye zindî xeberê fahş dibêje. Behsa ewretê pîreka dike. Muzîkê diveke di wê muzîka xwe de behsa ewretê pîrekê dike. Belkî we dîtiye. Heyra ez bi wan re tişta heram û guneh nakim. Ez Îslamê ji wan re dibêjim. Ya ew yekî gotiye tu hemû tiştê keçika zanî. Ê ne hemû tiştê wan li derve li meydanê ye. Di televîzyonê de, di TikTokê de, li çarşiyê, li sûkê, li bazarê. Ya ma tî xwe dizî nehiştina. Tî xwe veşartî nehiştina. Hemû tiştê xwe teşhîr dikin. Hemû tiştê xwe kirine vitrînê de. Erê ma tiştekî veşartî nemaya. Rabbê alemê dibê evan her sê wexta wextê şermî û fêtî û eybiyê ne. Ew radibin fêt nakin. Bi wa qiyafetê rût û tazî, bi wa cilê kin, bi wa cilê teng derdikevine nava milet, derdikevine nava însana. Di va televîzyona de, di va TikToka de, di va Facebooka de em dibê heyra bi heram e, guneha Rebbê alemê gotiye yasak e, xwe ji va tişta dûr bikin. Dibê bila zarokê heftsalî jî we nebînin, hûn diçin şanî zilam televîzyona de milyon însan we dibînin. Belê gelî temaşevanan, gelî xwişk û birayên hêja. Pirsê wiha bin kerem kir pirsê xwe bikin. Di ayeteke dinê de Rabbê alemê suretê Luqman de dibêje dibê hinek însanê xirab hene kafir dibê va gotinê pûç û baradayî dikirin van çîroka van senaryo menaryo weke va filîma weke va dizî filîmiya difiroşin û dikirin tîcareta wa dikin ji bo çi ji bo ku însana ji riya Xwedê derxin ha vayê bi va dizî filîmiya bi va filîmê televîzyonê bi va programa zafê însana ji dîn derxistin ew Türk sînemasiyê berê Awan Türk sînemasiya fahşatî û zina hemû dina millet de normal dane nîşandan. Evqa milletê nav 40-50 sal berê li ber va dizî fîlmiyê wa televîzyona wa Türk sînemasiyê berê mezin bûna. Hemî ji wan elimîne vê zinayê, vê rutbûnê, vê fahşatiyê, vê çepaliyê. Ava însan ji riya Xwedê derxistin. Zafê wan filîma henekê xwe bi Îslamê dikin. Henek û tinazê xwe bi dînê Xwedê Teala dikin. Avan televîzyona, ava programa, ava şerqîciya, ava dansoza, van mankêna, avana hemû însana ji riya Xwedê Teala derdixin tiştê heram û guneh bi millet didine normal nîşandan. Gelî temaşevanan Kaîdî mêvanekî ku bixwaze La ilahe illallah kerem ke were em Serwer. Xêratî. Kerem ka. Dengê min nayê. Alo. Kerem ka min got dengê min tê. Selam aleykum qurban. Aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekat ser çavanê wesalen. Tişku dey bira. Ez Mêrdînim. Ser çava ku dira Mêrdînê? Kızıltepe. Ser çava ra ez jî şiker boranê Xelîlayê ma. Ser çava. Ya tu çay tu rehet bê qurban. Canê te saxbê Xwedê ji te razî be baş û rehet bin inşallah. Wala elhamdulillah tu ma baş Xwedê ji te razî be. Sewalek me ji te hebû. Wala elhamdulillah baş û Xwedê ji te razî be. Em jî îro hatine bi zarokê Xelîl yara. Hatine seyranê hatine gezmaxê vê çoleha em ê li vir in. Me got ka hema em weşaneke zindî vekin em hinek waza bikin. Êlê baş e Xwedê xêrata xwe bike inşallah. Belê. İnşallah qurban ez ê sewalek ji te bikim. Tu zinetî dike, min got tu çi îşî dike, tu jî malayî, tu feqehî, tu xwendevanî, tu çi? La wala yani ez işi arçı boyaxê dikim yani ez ne melle me. Ha tu ne malayî. Belê. Baş e. Em o ez sewalek ji te bikim qurban. Kerem kam got sualê te hebin kerem kam. Em ê bi yani va em ê bi alim ke bi yani kêfa min pirî tî sohbetayî tê ez zêde û zêde ez ji sohbetayî îstifade ez dibînim. Belê. Û wexta û wexta eqîda wî ne rast be. Ja tu dibêjî ez çawa bi dibêje ez dûrî wî herim ya dibêje mesela ji ber ez sohbetayî îstifadeyê dibînim ez mesela ji xwe li sohbetî wî der bikim çawayî. Ya aqîda wî çawa ne rast e? Ya her însanekî xeletiyê wî jî hene, rastiyê wî jî hene. Tişta rast em ê girin, tişta xelet em ê bavêjin û red bikin. Weke ana tu gwîzekê dişkênî, gwîz. Navka wê, kakila wê xweş e, em ê bixwin, qalûşa wê hişk e, em ê bavêjin çopê. Ne wilo? Tişta qenc û baş em ê girin, tişta zerar em ê bavêjin. Erê were rast. Ana tê şebeş bixwê. Tê şebeş bixwê. Navka wê, nava wê ya sor tê bixwê wa qalûşê wê tê bavê jî yan tê bidê ber kehrikî, berxikî, çêlekê, golikê ê ji xwe re bixwê. A wilo. Tişta ku kêrî te natê bavê jî. Aydî wilo. Erê. Wala qurban min çend heba sewal kir yani go go tu zûrî her yani go baş go çinkî go tîm bire çinkî go hedîs Her insan her insan xetayê wî hene. Ka kî însan bê xeta ya? Êdî eqîda wî tê dibê ne rast e. Çilo ne rast e? Yanî hawa tiştê ne rast jê negira. Mesela tê bê ne rast e. Abi ji min re bêje bê filan tişt halo ne rast e. Wê ji min re bêje da ez wê gorê xeber bidim. Çünkü qurban çünkü min du sê heba sewal kir go. Û însanê were yanî û tî însanê tî eqîdeya ne rast got tî gere mere dûrî wan herê û çinkî mere tî ji kê hez bike û mere ji kê hez bike tî mere wan heşir dibe yani ez ji bo wî heye yani vê vê ne baş e. Ana tu çe textor. Ew textor da belkî ne Müslüman jî bê belkî yekî wan hasil me jî nake. Erê. Ya wana wezîfa xwe ya textorî heke rast kir tê li herê cem wî tedawî bibe. Tu li tu li erebê tu li dolmîşê siwar bî te got ez ê ji vê dê çime Mêrdînê. Dolmîş xwediyê wê şofêrê wê ne însanekî li mêşker bê. Li mêj nake belkî baweriya wî heta kafir jî bê. Ya piştî ku şofêriya xwe heqê wê bidiyê de tê li erebê siwar bê tê herê. Êdî tê bê wela şofêrê min yê otobêzê yê dolmîşê eqîda wî ne rast e li mêj nake ez li erebê siwar nabim. Na ha li ereba wî siwar bibe û jê re bêje bê wela li mêj bike li mêj ferz e. Behsa ferziyeta li mêjê bike jê re arê. Erê wala were Şerîf Şirazî wala yani giş enerjiye. Erê. Yekêna. Ya Hacı Nevafi. Gitti. Ha ser çava ehlen ve sehlen. Baş. E de baş e gelî e de naxwe birayê heval. De naxwe bi xatirê te belkî hineke dî werin xatirê te. Te qurban Xwedê xêra te qewlû û xêra xwe dê bay Xwedê te ji mir dua bike. Tabara Xwedê Teala alîkarî we be inşallah. Xwedê rehtiyê te dê bi Xwedê te qurban. Oğur be. Eyvallah Xwedê. Çiyayê Mazî kerem ke fermo me qemera te reşiyan. Çiyayê Mazî were. Selam aleyküm Seyda. Aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekat. Ehlen ve sehlen. Çiyayê Mazî 47. Deng nayê. Deng nayê. Deng kem tê. Wala eva deng eva telefona me eva. Kerem ke min got. Pirsê te hebin kerem ke pirsê xwe bike. Deqa bigire em dît wer weşanê. Dengê deng nayê. Neka zê niha yekî dî bênim naxwe. Nayê dî. Ya telefona me jî şarja wê hindik maye. Baş e bi xêra vê qeşe telefona me nasin girê. Te bi xatirê te. Tu zanê bigirê. Nayê dî oxil bê. Gelî temaşevanan. Gelî xwişk û birayên hêja. Wextê ku hûn çûne mêvandarîkê, ez ê dîsa dubare bikim. Çi qewin be em xweyiyê hebin, em nasê hebin, dostê hevdû jî piştî ku nîkah leb werê, dibe ku oda zilama li deverekê û ya pîreka li deverekê bin. Zilam û pîrek di nav hev de civatê nekin. Zilam û pîrek li ser eynî sifrê bi hev re xwarinê nexwin. Ancak xaltîka te bê, metka te bê, xalê te bê, apê te bê, amê te, Biraziyê te, xwarziyê te ê ku hûn lev nayêne mehrê. Ê ku mehra we lev çê nabe, hûn karin ser eynî sifrê rûnin xwanê bixwin, li eynî odê civatê bikin. Lê ku mehra we lev çê bibe, nîkaha we lev çê bibe, li ser eynî sifrê xwarinê nexwin. Zilam û pîrek nav hevdû de çê nabe. Tevê wana baltoza min a, enîştê me ya, zavayê me ya, kurxalê min a, kurxaltîkê min a, ê ya mehra we lev çê dibe. Yan hevalê min a, dostê min a, tê rabe tu tevlî pîreka xwe nê hene mala hevalekî xwe, bê min çine mala hevalê xwe yê eskeriyê. Hevalê wî eskeriyê ya, wê herê tevlî jina xwe û keça xwe, xweha xwe wê herê mala hevalê xwe yê eskeriyê. Û êdî bi hev re wê ew jina wî û ew jina wî wê bi hev re rûnin û çayê vexwin, heneka bikin, xwanê bixwin. Bayra mêzena nexweşî jê çêdibe. Zaf tiştê tehlûke jê çêdibin. Bayra wê dil kevê jina wî, ew ê dil kevê keça wî û êdî wê dev ji mêrê xwe berdê, ew ê dev ji jina xwe berdê û êdî tiştê wilo zaf diqewimin. Me bihîstina. Piştî ku Rebbê alemê gotiya Piştî ku Rebbê alemê gotiya heram e heram û xilas. Helbet Rebbê alemê ji me çêtir zanê. Hevalê Izzetîn bila kerem kê werê. Hevalê Izzetîn. Izzetîn. Hevalê Izzetîn tu çima nayê? Ka bi xêra xwe min avakî ji min re dagire. Bila xêra we bê. Hevalê Izzetîn Hevalê Çiyayê Mazî me te girtî an nedikişand. Hevalê Îzzedîn çima nayê pirsgirêk tê de heye? Berat, hevalê Berat, kerem kamê ji te re qemene şênin. Hevalê Berat. Ez ê mijareke dî ji we re bêjim gelî temaşevana. Li ser mesela ziman. Zimanê dayikê. Rebê alemê di suretê Rûm ayeta 22 de dibêje, Qur'ana pîroz suretê Rûm ayeta 22 dibê zimanê we ne wek hebûna zimanê we ne wek hebûna rengê we ayetek ji ayetê Rebê alemê ye. Yanî her zimanek ayetek ji ayetê Xwedê Teala ye. Dibê ku naxwe em bi zarokê xwe re bi zimanê dayikê xeber bidin. Yanî tu kurmanc bê di nava malê de ewil bi zarokê xwe re bi kurmancî xeber bide. Bila zarokê te kurmancî zanibin. Wextê ku tu kurmanc bê û di nava malê de tu bi zarokê xwe re bi kurmancî neştexilê, zarokê te naelimine kurmancî. Peyre êdî ew ziman wê winda bibe. Ev yek. Heke tu Tirk bê di malê de bi zarokê xwe re bi Tirkî biştexila. Heke tu Ereb bê, tu Îngilîz bê, tu Alman bê, tu Bulgar bê, tu çi ziman dibê bila bibê bi zarokê xwe re bi wî zimanê xwe biştexila. Ya û zarokê me Kurda çûne va bajarê Banî weke Stenbolê, Enqere, Îzmîrê. Kurmancê me li wa derana bi zarokê xwe re bi kurmancî xeber nadin, bi tirkî xeber didin. Peyra ew zarok naelmine kurdî. Zarokê wa zaroka çê bibin êdî ji bin nî naelmine kurdî. Ava zimanê kurdî dî winda dibe. Her zimanek ayeteke dibe ku ev ziman winda nebin, ev ayet winda nebin. Fêmû gelî temaşevana. Me de zarokê me Xelîl ya ji bo ku dê û bavê wa ware bi kurmancî diştexilin zanine kurmancî û elmîne tirkî jî. Lê zarokê wa yê ku êdî li bajaran e êdî têne vê dirê weke gêjan e. Bi kurmancî fêm nakin. Ê zarokê me yê vê dê bi tirkî jî zanin û bi kurmancî jî zanin. Ma ne wilo ye. Tu bi kurmancî jî zanî û bi tirkî jî zanî. Lê zarokê ku êdî Stenbolê, Enqere wa têne badira, ê ku ji bajara tên êdî bi kurmancî nizanin. Ê we hûn bi du zimana zanin. Ew yek ê ma ku bi du zimana, sê zimana, çar zimana zanibê baş e yanî min wê yekî tenê zanibê. Ez çiqa min wê zanibê wî qasî baş e. Ne wilo aferim. Bence va zarokê me Xelîl ya maşallah bi kurdî jî zanin û bi tirkî jî zanin. Ha zanebûna tirkî tenê ne bes a. Divê ku tu zanibê bi kurdî binivîsênê, bixwênê û xeber bidê. Ê ana em nizanin bi zimanê xwe yê bi kurdî binivîsênin û bixwênin. Ew êdî ne sûcê me ye. Ev sûcê kê ye? Ku dewletê mekteba kurdî ji me re bigotana, zimanê kurdî ji me re bigotana, em ê zanîbane kurdî binivîsênê, zanibê kurdî bixwênê. Erê. Ê nabêje ne wilo. Zimanê Tirkî me dielmênê lê zimanê Kurdî me naelmênin. Hevalê Devran kerem ke Devro. Hevalê Devro. Hevalê Devro. Elbenda tema. Hevalê Devro tu nayê çima nayê? Kamera te yan înterneta min zayîf e. Jiyan bi İslamê xweş e. Wextê ku te biya İslamê kir ji xwe İslam dibêjê dibê her zimanek ayetek ji ayetê Xwedê Teala ya. Dibê bi zarokê xwe re bi kurdî xeber bide. Tu tirkî bi zarokê xwe re bi tirkî biştexile. Tu ereb bê ewil bi zarokê xwe re bi erebî biştexile. Heyat heyata Allah Teala ku daye ma. Naxwe dibê ku ev heyat û jiyana ku Xwedê daye ma dibê ku weke qanûna ku Xwedê şiyandî anayasa Xwedê ne anayasa ku însana çêkiriya. Bêje her dewletê dinyayê anayasake qanûn û nîzamek çêkirina. Dibê ku em li gorî qanûna Allah Teala herin. Laîqliq, demokrasî, komûnîzmê, sosyalîzmê em qebûl nekin. Rebbê alemê ji dînê îslamê pê ve, ji şerîet û qanûna xwe pê ve ti qanûneke dî qebûl nake. Erê. Hevalê Devro tu nehatî Abdulhadî. Ka bila Abdulhadî werê. Avanê Abdulhadî, kerem ka. Selam aleyküm Seyda. Aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekatuhu. Ser çavara. Tu çanî Seyda? Baş canê we sax be hema baş bin. Duruma te baş e inşallah. Selametiye hoşça hema baş bin. Kerem ka. Dengê te dengê te hindik te Seyda. Dengê min nayê. Tê tê deng ez te nabînim. Welat kevê. Min got dengê min li ba çol û çiyat kevê çawa dengê min nayê we ya. Wala min qirka xwe qelaşt. Na na tê tê baş e baş e. Ê ê de baş e de ka kerem ka. Seyda pirsakê min ji te heye. Belê fermo. Seyda. Xwarina Tamam em ê werin. Deka hûn kerem kin afiyet bê ji werim. Ez ê niha werim. Belaka ne daxit mişke belaka. Kerem ke heval, hevalê Abdul Hadî. Dengê me tê te Seyda. Belê belê kerem ka pirsa xwe bikim. Seyda. Belê bêja. Kalkê me şûnda şûnda 50 60 sal beriya niha zewicî. Erê. Du heb du heb jinê wî hebûn. Belê. Ca şev bû her du jinê wî kene ber hemla xwe. Erê. Yê yekê kur bû yê yekê keç bû. Belê. Veca bî şeva ewî gu kur yê min e ewî gu kur yê min e. Kur ya kîjana keç ya kîjana te min çan bizane. Ez nizanim ez wê dirê fêm nakim. Wallahi ez wê dirê nizanim. Ma ma ê got ma pîrik nebû ma pîrika wan nebû. Pîrika wan bû, şev bû, tarî bû, kes kesê nezaniye. Wê dî payra tevlî hev kirin. Hev guher hev guhertin nizanîbûn kîjan yê kîjan ê newlo. Belê belê eynî wisa. Ya mugaw. Ma bariyê de belê. Belê. Mana ma bi ser suretê diya xwe ba. Mana ew zarok axleb wê li diya xwe herê peyre gava mezin bû wê zanibê hal û hereketê wê wê weke kîjan. Her zarok li diya xwe diçê. İllah nîşan li dayika wî hena. Mo dibê wela ev zaroka ha ê filan pîrekê. Mo zanê hinek nîşan ê go belkî ez ê tijê fêm nakim. Hinek însan hena hinek însan hena gava lê dimêzênit bê wala diya tu keça filan kesî tu kurê filan kesî navê diya wî wilo yanî dişibênin ha yan di di dengê wan de yan di birêveçûna wan de di çavê wan de di rengê wan ve îla mo dişibênê ha. Seyda ez xulam niha gava tu bêjî gereke bina heft deh û salî paşê mirov bizane. Wî gavê te mirov çawa bizane? Ya hingî yê ku fêm bike wê şibênê de. Dema mod şibênê mo zanê kîjan zarok ya kîjan dayikê ya mod şibênê. E tamam te mirov çawa bizane? E? Te mirov çawa bizane yani? Ez fam nakim, ez fêm nakim, ez nizanim, ez nizanim. Tu nizanî? Ez nizanim. Tu zanibê ji min re bêje, kerem ke, tu zanibê tu ji min re bêje. Ez zanim Seyda. Ê de ji min re bêje naxwe. Ya tu min diceribênê, tu min îmtîhane dikê. Heke tu zanibê kerem ke ji min re bêje. Ez xulamê te me estağfirullah. Min got te çend hemelan nezanî. Tu zanî çi ye Seyda? Ê de ka bêje ji min re dam bielmin. Şîrê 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 nêr yê mê yê nêr giran e. Bêjî ölçü olarak mîna bardağekî de mirov şîrê her du cinkan bêxte bardağekî de eynî ölçüyê danê şîrê kîjanê giran be kuriyê wî ye. Wala ez wê dê nizanim. Ava te ji min re got. Baş e mala te ez wê dê nizanim. Ez xulamê te me. Ez xulamê te me. Estağfurullah. Kanê bêje bêje Qur'anê de heye tu bikarî tamaşekê belkî hebû jî. Na na Qur'anê de wilo nabêje. Hakikat kitab mitaba de bêje. Qur'anê de nabêje. Qur'anê de nabêje. Na Qur'anê de nabêje belkî kitab mitaba de dibêje. Kitabê normal ê alima ê hedîsa wa belkî dua de dibêje. Lê Qur'anê de nabêje. Wala Seyda me eva gota çend mela nezanî. Ya em nizanin ma Tu Qur'anê de vê nabêjî. Ava tu zanê ev îşê tecrübe ya. Yani ava ava Suriye yani mantıklı ya ne Seyda? Malarê zar tişekî baş e. Baş e heya min jê çêbû mala tava. Ava ez ji te elimî me vê meselê. Ez xulamê te me. Estağfurullah. Tu ji ku de yî? Ez xelqê Wanê me. Ha ser çavana ehlen ve sehlen ji Wanê. Seyda. Belê kerem kam. Cînarekê me jî heye. Va bê mana dema çita banyê venê normal va du saet sê saet mita banyê da. Yani tu away tereddütlüye tu away da banyê da dernakeve. Temiru çan vik yani te çözüma vî çiye seyda. Ev vesvesa şeytan e. Bila terk bike. Bila biya şeytan neka. Vesvesa şeytan e yani. Were vesveseya. Dermanê vesveseyê ew e ku tu biya wê nekî. Gava te biya wê nekir, tê jê xilas bî. Lê çi qet tu biya wê bikî bela xwe ji te navekî û xilas. Ha, rast e Seyda. Hmm. Tu çanî Seyda? Kêfa te çane Seyda? Elhamdülillah keyfa min zaf baş e. Xwedê ji we razî bî. Hal û ez waza bikim keyfa min zaf xweş e. Dengê te dengê te zaf kêm bû Seyda. De baş e de ka bi xatirê wa. Haydi xatirê wa. Ba xwarin amade ya Seyda emrekî te gotinekî te heye? Zarokê gundê Xelîlê maşallah şû min. Seyda dengê te çima çû? Haydi haydi bi xatirê te. Seyda derkevim tu dîsa bağlamış ke Seyda. Ne besa tamam. Tamam az kolay te. Dengê te çû ez qapamış ke dîsa min bağlamış işte ve istekî bacım Seyda. Tamam. Ez ez ê niha weşanê girim besa. Ez ê wahsa bigirim besa. Tamam. Gelî temaşevanê mala we tev dava Xwedê xêra we qebûl kê Xwedê ji we razî bê. We temaşe kir, we guhdarî kir, we diyarî jî rê kirin, we şiyandin mala we tev dava Xwedê ji we razî bê Xwedê xêra we qebûl kê mêrên di xêr xweşiyê de. Erê em nikarin telefona xwe rast bikin ji bo ku me daniye ser qeşayê. Deqene telefon nesincirê. Îdî em nikarin rast bikin. Em halo bikin îdî telefona me ye sincirê gelî temaşevanan. Nêzîka 80 hebin wala destê min ji we nabê. Dayrê. Bimêne di xêr xweşê de. Kaz hinekî çola gundê Xelîla şanî we bikim. A mêzin ev der çola. A hûnê zaroka dibînît binê va darê ez ji xwe re dileyîzim. A mêzin ev darê berûwana ev ya zarokê teyrekê çû serê wî darî. Dayê bi xatirê we mêr bi xêr xweşê de. Selamu aleykum.